Rwangeha Sûrî ragihan hêzên Sûriya Demokratîk bajarokê Minbicê bi temamî kontrol kirine. Lê civata serbaziya Minbicê dibêje li çargoşeya ewlehiyê pevçûn berdewam in. Rwangeha Sûrî amaje bo yekê de her çende jimareke kêm ji çekdarên DAIŞ di nava bajarokî de vemane lê hêzên Sûriya Demokratîk kontrola bajarokî kirine. Hevdem Şervan Derwêş peyvdarê Encumena Serbaziya Minbicê ji NRT ragihand, Di nav de jimareke çekdarên DAIŞ di çargoşeya ewlehiya Minbicê de hatine dûrpêçkirin û pevçûn jî berdewam e. Hêzên Sûriya Demokratîk du meh û şeş roj e dest kiriye bi operasyonên kontrolkirina bajarokê Minbic ku YPK beşeka serekiya hêzê pêk tîne. Her wisa balafirên hevpeymanan bi bombabarankirina pêgehên DAIŞ beşdariya operasyonê kirine. Hevdem operasyona Minbic bi dirêjtirîn operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk tê danan. Bajarokê Minbic dikeve bakurê rojhelata Heleb. Bi devereka stratejîk tê danan. Bajarên Reqa li Sûriya û Mûsil li Iraqê û Entab li Tirkiye bi hev re girê didet. Nûçeganê me Baran Misko gehên bêtir derbarê vê nûçê didet me. Dema te baş be Baran di niha de şer û pevçûn li Minbicê berdewamiya wan heye yan jî bi temamî hatiye kontrolkirin? Dem baş, wek te jî wanî ziman Murad hin şer û pevçûn li bajarê Minbicê li navbenda bajar ya ku tê nasîn bi çargoşeya ewlehiyê li wê deverê şerekî tund ji danê sibê de berdewam e di navberê Şervanên Encûmena Leşkerî ya Minbicê û çekdarên DAIŞ'ê yên ku hatin dorpêçkirin di wan deveran de çar cihê wan stratejîk di çargoşeya ewlehiyê de mane. Ew niha di dorpêçê de ne û şerekî tund li wê deverê diqewime ji danê sibê de ta ana. Wek ew nûçeya ku ji danê sibê de derketî rêzgarkirin ango kontrolkirina bajarê Minbicê ji aliyê şervanên Encûmena Leşkerî ya Minbicê, ew nûçeya ne rast bû. Şervan Derwîş ji NRT re têkez kir ku ta ana hîn bajarê Minbicê bi temamî neketiye bin kontrolê, sedî nêzî 90 ji bajarê Minbicê ketiye bin kontrola şervanên Minbicê, lê hîn derdora 10% mane di bin kontrola çekdarên DAIŞ de. Û ev pêşketin jî weke te jî wanî ziman ku 66 roj in operasyonê berdewam dike. Ev operasyona herî dirêj e ku bi Belê. Baran yani ew xelkê ku ku di niha de yanî xelkek aware bûye hawelatî ew cihê şer tê de me hîç hawelatek li wê deverê heye di destên DAIŞ de be û wekû mertal bikar bîne ji bo ku şervan nikarin biçin pêş de biçin. Min jî dike ev mijara mijara girîng bihanê ziman ji ber ku ta ana pêşketin lawaz in sedema lawazbûna pêşketinan jî sivîl in. Yanî ta ana hîn derdora li çar heta 5000 sivîl hîn di nava bajar de maye û ew jî li derdora cihên DAIŞ'ê DAIŞ'ê li derdora cihên xwe bi cî kirine ta ku ji xwe re dike mertalê zîndî ji bo xwe ji pêşketinên şervanên Minbicê biparêze û lêdanên firokeyan jî. Yanî lêdanên firokeyan jî li nava bajêr bi rastî lêdanên wê kêm in, ew jî sedema wê piraniya sivîlên ku ta ana di nav bajar de dimînin, lewma ku lêdanan nikarin lê bikin. Tenê bi ji danê sibe de îro du caran li çargoşeya ewlehiyê firokeyên hevgirtina navdewletî lêdan li wê deverê kirine.